Li bajarokê Tiltemirê ser bi parêzgeha Hesekê ve Encûmena Xwecehîya Tiltemirê ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê roja Aynê 24 Çileya 2020 civîna xwe ya normal li dar xist. Têde piraniya endaman bejdar bûn. Piştî ku 20 kek pêdeng li ser giyanê Pêşmergeyê Şehîd Mijdel Mihemed û giyanê Pakrawanên Kurd û Kurdistanê li pêşiya wan serkêşê Pakrawanan Barzanî Nemir hate rawestandin. Xwecehîya Tiltemirê ya nekesê pêşhateyên dawiyê li Rojavayê Kurdistanê û hejmarek dose gotûbêjkirin. Derbarê aliyê rêxistinê jî Xwecehîya Tiltemirê raporta xwe ya mehane xwend, xwat şirovekirin û li ser pabendiyê bi siyaseta nekesê û armanc û cespandiyên wê yên netewî tekez kir. Li gorî ku Xwecehîya Tiltemirê ya nekesê di rûpela xwe de belav kiriye, di civînê de geşa diplomatîk ya serokatiya nekesê li Stenbolê û hevdîtina wan bi Îtîlafa Niştimaniya Opozisyona Sûriye û James Jeffrey, şandeyê Serokê Amerîkayê taybet ji bo Sûriyê, êş û azarên gelê Kurd li Efrînê Serêkanî û Girêsipî û gundewarê Tiltemirê di civînê de hatin gengeşekirin. Herwiha Xwecehîya Tiltemirê ya nekesê got ku komîtek ji bo belgekirin û tomarkirina navên derbederên deverê ji bo vegera wan bo mal û milkên wan ava kiriye. Di dawiya civîna xwe de, Xwecehîya Tiltemirê ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê spasiya piştevaniya Serok Mesûd Barzanî û Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî ya berdewam ji gelê Kurd re li Rojavayê Kurdistanê li civîn û korbendên navdewletî kir. Herwiha spasiya Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî li ser xizmet û alîkariyên mirovî ku pêşkêşî penaberin li Herêma Kurdistanê dibînin ku digîne derbederên Serêkanî û Girêsipî û gundewarê Tiltemirê li Rojavayê Kurdistanê kir û bi bilind nerxand.